Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja vaya dersa me ya fiqhê dîsa dest pê kir. Em ê îro behsa necasata bikin. Ka necaset çi ne? Şeklê necasata. Divê necasata muxellaze heye, ya muxeffefe heye, ya mutewesite heye. Yanî necasata giran, ağır, necasata sivik, necasata navînî. Yanî ne zehf, ne xefîf, ne muxellaze. Necaseta muxellaze kîjan e? Necaseta muxellaze wehiye necasetul kelbi wel xinzîrê. Divê necaseta saw beraz, kûçik û beraz necaseta muxellaze ye. Ê sebebê ku muxellaze ye yanî necaseta wê giran e, sebebê wê çi ye? Ennehu la yekfî xesluha bil ma'i merreten. Ke baqî necasatî. Dibe ew jî diger wekî necasatê dîtir bi yek carê tahir nabe. Yanî merov yek carê bişû tahir nabe. Bel labudde min ğeslîha seb'e merratin ihdahune bi turabî. Belkî necaseta kûçikê ya beraz gere merov heft cara bişû, bi carekî jî bi axê merov bişû. Çawa mesela ew hedîsa derbas bî dersa dî me got peyamberê Xwedê hedîs gotiye, min gotiye tahûru înayê ehedikum îza welegal kelbu îza welegal kelbu fî înayê ehedikum en yexsilehu seb'a merratin ulahunne bi turabê. Dibêje tahiriya tahirbûna firaxa we wextê ku kûçik devê xwe têxe tê tê de gere heft ava were şûştin carekî bi axê be. Gere ew şûştin carekî bi axê be. Vica ji ber vê em zanin ku necaseta kûçik û beras necaseta muxelleze ye, necaseta giran e. Vêca ya beraz jî necaseta beraz jî eynî waya kûçikê ye. Çimkî beraz kûçikê deha necistir e. Çimkî heta ayat heqê necaseta berazî de heye. A di dua jî necaseta muxefefe, necaseta sivik. Yanî ne muxelleze ne mutewesite yanî sivik. Ew kîja necaset e? Wehiye bewlu sebiyê lezî lem yekul ille lebene. Dibe ew sabiyê tiştekî ne xwarî ji xeyrê şîr, ji xeyrê şîrê diya xwe xwarî, we lem yeblug sinnuhu hewleynî. Dibe salê wî jî ji du sala derbas nebiye. Du sala derbas nebiye û ji xeyrê şîr jî tiştekî dî di nexwaye. Aha dibe bewlê wî, idrara wî necaseta muxefefe ye. Ê delîlê ku muxefefe ye sebebê çi ye? Çimkî enneha yekfî reşuha bil maî. Dibe wextê mu carekî hinekî avê ser bireşînê jî ew tahir dibe. Bi heysu ye'mur reşu cemî'e mewdi'in necasetî. Ema bi vî şeklî şertê ku ew reşandin temamê ciyê ku ew idrar lê ketî ya sebî reşandin li tevî mirov li tevî bireşîne. Her neqeder av ser de neherike jî dîsa jî tahir dibe. Demekî bewlê sebîya yanî idrara sebîyê ku bi wî şeklî bê necaseta wê muxefefe ye. Yanî wextê merov avê ser bireşînê tahir dibe, temîz dibe, paqij dibe. Delîla vê jî ev e Îmamê Buxarî dîsa hedîskî rewayet dike, Îmamê Muslîm jî û heta xeyrê wana jî dibe en Ummê Qeys ibnê Mihsan Ji Ummê Qeys bintê Mihsen pîrekî sehabî ye radiyallahu enha dibêje enneha etet bi ibnin leha sexîrin lem yekul teame. Dibê vê pîrekê kurekî yê xwe anî piçûk bî da hêja xwarine dixwar îla Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem bal Resûlê Xwedê ve aleyhi selam. Kurê xwe anî ba pêxemberê Xwedê febale ala sewbihî. Dibê wî sebî mîs kire ser cilê pêxember aleyhi selatu weselam. Fedaa bi ma'in. Dibê pêxemberê Xwedê gu hinekî av bînin. Fenedehehu we lem yexsilhu. Dibê pêxemberê Xwedê wisa av serê reşand û ew neşûşt. Min jî ev jî delîl e ku necaseta wê muxefefe ye, yanî bi reşandina avê tahir dibê. Necaseta mutewesite kîjan e? Necaseta yanî ne giran ne sivik ya navînî. Ew jî necaseta ji xeyrê kelb û xinzîrî, ji xeyrê kûçik û beras û ji xeyrê mîza sebî. Ew sebiyê ku negihiştî du sala û ji xeyrê şîr jî tiştekî dîtir nexwarî. Ha ji va ji xeyrê vana. Her necasetê heyî necaseta mutewesîte ye. Mesela wekî idrara insana, wekî pîsiya heywana, wekî xûnê, vana tev necisê mutewesît in. Yanî ê navînî. Yanî ne yê giran in ne yê xefîf in. Wextê ê giran bê gere mutlaqa bi heft ava were şûştinê û wextê xefîf bê jî gere meriv hemû avê ser bireşînê. Vêce ev ev yana newsan e. We sumiyet mutewesiteten çima dibêjin necaseta mutewesit yanî ya navînî ne ne sivik ne giran leenneha la teturu bireşî çimkî bi reşandina avê serê tahir nabe wekî mîza sebî. We la yecibu fîha tekrarul xislî û yek jî tekrara xislê jî ne şert e meriv heft cara bişû. Îza zalet eynuha wextê eynî necasetê rabe herê bi xesletin wahidetin bi yek şûştinê jî tahir bibe herê ew necaset jê herê bi yek şûştinê jî ew necaset tahir dibe. Ji ber vê ev necaset necaseta mutewesite ye. Dîsa Îmamê Buxarî rewayet kiriye, delîla vê jî ev e, En Enesin radiyallahu anhu ji Hezretê Enes hatiye rewayetkirinê qale dibêje, Kan Nebî sallam Kan Nebî sallallahu aleyhi ve sellem îza teberreze li hacetihi eteytuhu bima'in feyuxsilu bihi. Di wextê Pêxemberê Xwedê diçû îhtiyaca xwe diqedanda, destmêj digirt, îhtiyaca xwe diqedanda, eteytuhu bima'in, divê min jê re av dibir, feyuxsilu bihi, bi wê avê xwe dişûşt. Demekî ev jî delîl e ku ji destmêja însan ya piçûk ya mezin necis in, Pêxemberê Xwedê daîma xwe jê dişûşt. Dîsa Buxarî Muslim rêwayet kirine. En Eliyyin radiyallahu anhu ji Hezretî Alî hatiye rêwayetkirinê, Qale kuntu reculen mezae. Hezretî Elî dibêje, Dibê ez mirovekî wisa zehf mezî ji min dihata. Mezî te dî avekî wisa zelîqokî ye pişt şehwet tê de insana tê. Ha dibê ez wisa zêde ev mezî ji min dihat. Festehyeytu en esele Resûl selam. Dibê min heya kir ku ez ji Resûlê Xwedê bipirsim heqê vê de gelo ka ev çawa lê ye. Yanî hukmê wê çawa lê ye. Min heya kir ez ji pêxemberê Xwedê pirs bikime. Feemertul Miqdad ibn Eswed feseelehu. Dibê min emrê Miqdad kir, Miqdadê kurê Eswed, min got here ji pêxemberê Xwedê heqê meziyê de jê pirs bike ka hukmê meziyê çawa lê ye. Feseelehu çû ji pêxemberê Xwedê pirs kir. Feqale pêxemberê Xwedê wiha cewab da, got fîhîl wudu'u. Got wextê ku ew mezî ji merov bê destmêja mû dişkihê, ger merov destmêj bigire. Û ema hedîsa Muslim jî dibêje, Yexsilu zekerehu ve yetawaddau. Dibê wî çaxî wê ewretê xwe bişû û destmêj bigê. Yanî wextê mezî ji însana hat hem gere ewretê xwe bişû û hem gere destmêj bigê. Çimkî destmêja wî pê dişkihê û ew mezî bi xwe jî necis e wekî bewlê ye, wekî idrarê ye. Dîsa Îmamê Buxarî riwayet dike an Ebdullah ibn Mes'ûd radiyallahu anhu. Ebdullah kurê Mes'ûd riwayet dikiye dibê qale İbn Mes'ûd dibêje Eten Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem el-gayete. Dibê Pêxemberê Xwedê çû destmêja xwe ya mezin bişkînê. Feemerenî en atiyehu bi selasete hecarin. Dibê emrê min kir ez şê kevira jê re bibim. Got sê kevira ji min re bîne. Tedî mesela wextê av tune be merov dikare bi kevira jî xwe paqij bike. Heta av hebe jî dîsa caiz e merov xwe bi kevira paqij bike. Ema merov hem kevira hem bi avê xwe temîz bike daha çêtir e. Em ê hêja behsa îstincayê piştre bikine. Dibê Pêxemberê Xwedê emir kir ku ez sê kevira jê re bibim, Fewecedtu hecereynê weltemestu salise felem ecidhu. Dibê min du kevir dîtin, ez ê sisiya geriya min nedî. Kevirê sisiya geriya min nedî. Feexeztu rewseten. Dibê min tezekî dît, tezek. Tezekê heywan a. Dibê min ew tezek rahiştê, feeteytuhu biha, min ev her du kevir û ev tezek bir ji Pêxemberê Xwedê re aleyhîsselatu weselam. Feexezel hecereynî we elqer rewsete. Pêxemberê Xwedê her du kevir hilanîn û ew tezek jî avêt. We qale haza riksun. Pêxemberê Xwedê got ev necis e. Ê ew tezek demekî pîsiya heywana wextê hişk dibê jê re tê gotin rewset. Demekî ev hedîs yanê tev dilalet dikin ku ev tiştê me gotî vana necis in. Keyfiyet û tethîrê min e necesatê. Gelo merovê ça ji van necisa Mesela xwe paqij bike, tahir bike, şeklê tahirkirinê em ê bêjin. Bi et-tetahhuru min en-necasetil muxellezetî, Mesela necaseta muxelleze, necaseta giran, tahirbûna wê ça çêdibe? Necaseta muxelleze kîjan e? Wehiye necasetul kelb wel xinzîrî, ew jî necaseta kûçik û beraz e. Ve hazihi la tatru illa iza gusilet seb'e merratin ihdahuna bi turabê. Dibe eger necaset necaseta kûçik û beraz bê nayê tahir nabê, paqij nabê, encex meriv heft ava bişû carekî bi axê. Wî çaxî tahir dibe. Sewan kanet necasetu eyniyeten em hukmiyeten. Vêca necaseta wê eynî bê ya hukmî bê. Necaseta eynî mesela ew pîsîtî bê dîtin li ser bedena merov bê yanî ya kûçik û beraz bi çehva tê dîtin ve ya xud hukmî bê bi çehva neyê dîtin. Mesela idrara kûçika ve ya xud ya beraza bikeve ser cilê merov ziwa bibe nayê dîtin ew hukmî ye. Ve ya xud bê dîtin ew eynî ye. Vêca gere mutlaqa merov heft ava bişû, carekî bi axê. We sewan kanet ala sewbin, ew beden in ew mekan in. Yanî ferq nake ev necasate henê li ser cilê merov bê. Heta ser cilê merov bê mêje merov nabe. Ew beden in we ya xwe li ser bedena merov bê. Ew mekan we ya xwe cîkî bê, mekankî bê, ew mekan jî necis dibê. Yanî merov nikare ser wî cî limêj bike. We delîlu zalekî hedîs û luxul kelbî. Delîla wê jî ew e ku me bûrand, yanî wextê ku kûçik devê xwe bêxe firaxkî de, Pêxemberê Xwedê dibêje, Heft ava bişûn, carekî bi axê. Et-tetehuru min en-necasetil muxeffefetî, Necaseta muxeffefe, gelo merov çawa dikare paqij bike, temîz bike? Dibê wehiye bewlu sebiyê, necaseta muxeffefe jî kîjan e? Yanî idrara sebî, Ew zarokê ku lezî lem yet'am îlle lebene, ji xeyrê şîr tiştekî dî nexwariye, îşte ha idrara wî merovê ça mesela xwe jê paqij bikê, temîz bikê. Bijî we hazî necasetu tethuru bi reşil may aleyha. Bijî ev necaseta hene wextê merov avê ser bireşînê heta ye'ummeha reşû, wextê reşandin li tevî bigirê hingê tahir dibê. Ê sewan kanet eyniyeten am saret hukmiyeten. Vêca ew necaset çi eynî bê çi hukmî bê. Demekî wextê mîs kir ser cîkî, wextê şil bê meriv tê dîtin eynî ye. Em wextê ziwa bê nayê dîtin. Demekî ferq nake çi eynî bê çi hukmî bê meriv avê ser bireşînê wî çaxî tahir dibê, paqij dibê, temîz dibê. Û vêca ferq nake dibêje we sewan kanet alel cismî ew sewbî ew mekanî. Yanî ferq nake dibê ew necaset bir mesela mîskê ser cilê mo ya xwe ser bedena merov ser ciyê ku merov tê mêş dike bir mîskê ser wê dê jî ger mutlaqa ev reşandin çêbe. Yanî serê merov avê bireşîne heta paqij bibê tahir bibê. Et-tetahuru min en-necaseti mutewessiteti. Yanî ev necaseta mutewessit yanî ne xefîf ne axir ne giran ya navînî. Wehiye necasetu ma adel kelbi wel xinzîrî yanî ew necaseta ji xeyrê kûçik û beras we sebî lezî lem yatem ji xeyrê necaseta sebiyê ku ji xeyrê şîr tiştekî dîn nexwarbit. Weha zî necasetu innema tatru îza cerel mau aleyha. Bicev necaset jî kengê tahir dibe paqij dibe wextê av ser de biherikê we zehebe bi eserê ha temamî esera wê necasetê rakê ha wî çaxî tahir dibe. Fezalet eynuha yanî eynê wî necasetî herê we zehebet sifatuha hem wesfê wê jî herin. Mesela wesfê wê çi ne? Wesfê necasetê min lewnin ew te'min ew rîhin. Mesela rengê wê nemîne weya xud te'ma wê nemîne bîna wê nemîne. Gere mutlaqa ev her sê wesfê wê jî herine. Ê sewan kanet eyniyet em hukmiyet in. Vêca ew necaseta mutewessit ya navînî çi eynî bê bi çava bê dîtin we ya xud hukmî bê bi çava neyê dîtine. Mesela mîza însanekî bikeve ser cilekî û paşê ziwa bibe, tedî ew necaset hukmî ye nayê xuyandin lê hema dîsa necis e. Gere av sere ser de bê herkandin, bê şûştin heta baqij bibe. Dibê we sewan kant ala sewbin em cismin em mekanin. Yanî ferq nake dibê çi ser cila merov bê, çi li ser bedena merov bê, çi cîkî de bê gere bê tahirkirinê, bê paşkirinê. Dibê welakîn la yadurru beqa'u lewnin asure zewaluhu. Dibê enceq wextê merov şût jî rengê wê jê neçe, zor bê şû yanî çûna rengê wê zehf zehmet bê jê neçe. Divê wî çaxî fetwa heye merov dikare. Mesela wekî xwînê. Mesela xwîn wextê li cîkî bikeve erê eserê wê namîne li belê ev rengê wê dimîne cana. Vêca zor e wextê mû carekî, du cara, sê cara meriv şû jî jê neçû, wî çaxî dibê fetwa heye zerer nake. Em hatin ser çermê merar. Çermê merar çawa tahir dibin? Ema merarê ku ne kûçik û beraz bê. Mesela çiqa heywanê dîtir hene û weya xwe heywanekî goştê wa bê xwarin ema merar bûye bi debaxê tahir dibin. Debaxê ev cild tahir dibine. Dibe weyethuru cildul heywanî xeyrul kelbî wel xinzîrî bi debaxê. Dibe çermê heywana tahir dibe ema ne kûçik û beraz. Bi debaxê tahir dibe. Ê debax çi tişt e? Debax nez'u rutubetil cildi letî yufsiduhu ibqauha. Dibe rakirina wê rutubeta li ser cild heyî Ew rutubet wê xira dike, eger bimîne serê xira dike, genî dike, çurutmîş dike. Bi çi tiştî meriv wê radike? Bi madetin lazi'etin hirrîfetin. Yanî wisa bi madekî ku devê meriv dişewtîne, tûj in. Mesela wekî qalkê hinara, qaşlê hinara. Wekî va tiştê wisa. Meriv wî madey bi we tişta jê radike, biheysu lew nuqi'e fil ma'i lem ye'ud ileyhi netnu wel fesadu. Heysiyet piştre wextê ku meriv rakir, meriv têxe nav avê de paqij kir, hêdî ew xirabûn gêrî nayê. Yanî temîz dibe hêdî ew çerm xira nabe. Ha bi wî şeklî ger wextê meriv bi wî şeklî debax bike, wê rutubeta wê li ser rake û paqij dibe. Ema bi şertê ku gere meriv avê bişû. Qal Resul selam Pêxemberê Xwedê dibêje, delîla wê jî ev e. Dibêje îza dubixel îhabu feqet tehure. Pêxemberê Xwedê dibêje wextê ku çerm hate debaxkirinê dibe paqij dibe. Yanî ew çerm çermê mara be, ê heywanê ku goştê wan neyê xwarin ê wana be ferq nake. Dibe wecîbu ğeslul cild bi mayê ba'de debxî dibêje wacib e ema pişt ê ku meriv debax debax kir avê debaxê ew qirêja serê ew rutubeta serê tevî paqij kir temîz kir piştre gere meriv bişû. Şûştina wê wacib e. Lewre mesela ew rutubeta pê ve necis e. Ew dermanê dikeve serê jî ew jî pê ve necis dibe. Ê piştê ku me pê wê ew rutubet rakir gere bê şûştinê çimkî necis bûye gere piştê hat şûştinê paqij dibe. Melûm e Hinekî necaset hene efû jê heye. Hinekî necaset Îslamê efû jê dîtiye çimkî zerer e. Mesela Îslam dînê nezafetê ye, dînê paqijî ye. Ji ber wê wacib kiye ku meriv necasetê li ser bedena xwe, ser cilê xwe, li ser ciyê ku meriv tê mêş dike, meriv wê necasetê rake û mihifza xwe jî ji necasetê bike. Û wece'le taharete min necaseti şerten li sihheti selatî. Divê tehareta, paqijiya ji necasetê jî şertekî ji bo siheta li mêjê ye. Yanî heta mêja meriv sehîh bê, mêja meriv ne batil bê, ne fasid bê, gere necaset li bedena meriv ve tune bê. Vêca ew necaset çi cilê meriv bê, çi bedena meriv bê, çi ciyê ku meriv ser li mêj dike wî cî bê. Gere mutleqa meriv wê necasetê rake. Enceq dînê Îslamê dînê yusrê ye, dînê qolaylixê ye, dînê rehetiyê ye. Yanî zorlix tê de tune, zehmetî tê de tune. Yanî hinekî necaset hene rakirina we zehf zor e, Îslamê efû jê dîtiye. Û yaxud mesela zehf zor e, meşeqet heye heta merov hilîne ji ber ku ser însana rehetî çêbê, dînê Îslamê efû jê dîtiye. Ji bo zoriyê ser insana rakê, mislimana rakê. Ê hinekî wa tiştê ku efû jê heyî vana ne. Yek jê Reşaşul bewlil besît lezî la yudrikuhu terful mu'tedilu îza asabe sewbe ewil bedene. Divê ew peşkê mîzê biçûk ku çav idrak nakin, çav nabînin. Kîjan çav? Çavê mu'tedil. Ne çavê zehf tûj ne yê zêde nabîne. Yê navînî. Hat bê ew peşkê wisa hûrik li cilê merov kevê, bedena merov kevê fetwa jê heye. Sewan kanet necaset û muxelazete û muxefete weseten. Yanî ferq nake ev necasata ku peşkê henê merov kevê çi necaseta muxelaze bê ya kûçik û beraz bê. Û çi ya navînî bê, çi ya muxefefe bê yanê xefîf bê. Yanî wextê ku ev peşkê biçûk li cilê merov bikeve û çavê mu'tedil, çavê navînî mesela ne çavê wî zehf keskîn e, zehf dibîne we yaxud zehf nabîne jî yê orta. Êha neyê dîtin wisa ev peşkê biçûk efû jê heye. Ê di dua el yesîru min ed-demî. Yanî xûna hindik efû jê heye. Yanî xûna hindik ser bedena merov bê, hineka gotiye ji neynikê daha biçûktir bê. Wel qeyhî, mesela edab. Qeyh edab e, iltihab e. We demul beraxîsî, xûna kêça, xûna kêça. We wenîm zubabî, yaxud mesela pîsiya mêşa. İşte dibêje necaset û malem yekun zalike bi fi'l insanê û teemmudî. Eger ne ku bi fi'la insana bê bi qestî wisa ew danî bi li ser bedena xwe wisa qesten xwe pê necis kiribê eger ne wisa bê. Yanî wextê ku bê hemdê merov merov kevê ne bi qesta merov bê wî çaxî fetwa jî heye. Ê sisa Ew xûn û edava li ser birîna. Ew xûn û edava li ser birîna zehf bi jî dîsa fetwa heye. Yanî mesela birînekî merov heye, xwîn jê tê, heta ji wî cî neqil nebe bal cîkî bedena mo êdî tir ve, fetwa jî heye, bi jî welew kana kesîren her neqeder zehf bi jî. Ema şerîtete en yekune bil însan nefsî, ge ew xwîn ya bedena wî însanî bê, ne ku ji cîkî dî hatibê bedena wî ketibê, ji însanekî dîtir hatibê bedena wî ketibê. Wen la yucawize mehallehu'l mu'tade, yanî cihê adetî jî derbas neyîbê. Mesela dûra birînê zêdetir cîkî dî ve neçûbê. Normal adet wextê birînekî merov hebe, yanî dûra wê xwîn dikeve dûra wê, ema zêdetir wextê zêde belav hîbê, hingê fetwa tune. Yanî ciyê adetî derbas neyîbê wî çaxî fetwa wê heye, efû jê heye. Ê çara jî pîsîtiya heywanê ku mesela li ser berê ser genim gêre dikirin û pîsî dikirin ser wa hubûbata dibê ev fetwa ji wê jî heye. We ya xwe mesela wextê ku heywana didûşin û pîsîtiya bikeve nav şîr de dibe heta rengê wê nexeyirê muxeyer nekê dîsa fetwa ji wê jî heye. Wextê anî den jê derxistin ji nav şîr derxistin avêtin û rengê şîr jî neguherîbe fetwa ji wê jî heye efû jê heye. Û yek jê ê pênca pîsiya masiya. Wextê li avê de bê heta wê avê muxeyer nekê dîsa fetwa jî heye û av necis nabe. Ve zerqi tuyûrî fil emakin elletî tetereddedu aleyha. Dibê zerqê teyra ê çûka li wa ciyê ku sureklî tên diçin. Mesela herema Mekkehê wekî herema Medînê, Cami'ul Emewî cihê ku sureklî mesela ev çûk tê de hene, kevûk tê de hene, mesela camiyê zerqê xwe dikine, pîs dikine, a dibê fetwa ji wê jî heye. Çimkî îhtiraza wê zehf zor e. Yê hefta ew xûna li ser goşt dimîne. Mesela însan goşt paskî şerjê dike, wextê ew xwîna li ser bimîne fetwa ji wê jî heye. Merov dikare bi wî şeklî neşûştî têxe berûşê de bipêje fetwa jê heye. Mesela devê zaroka wextê necis bibe te dî mesela wextê vereşin ew necaset ew me'dê tê ye. Devê wan necis dibe. Ema wextê memkê diya xwe bigin bimijin dibe fetwa ji wê jî heye diya wa pêsîra diya wa necis nabe. Ê niha mesela xwe ev heriya soqaqa. Heriya soqaqa her ne qeder necis e jî tedî mesela gunda berê zehf herî bî soqaqê gunda zehf herî bîn. Însan wa soqaqa de diçû mutleqa peşkê heriyê li wana diketin dibe fetwa ji wê re jî heye. Ê deha ew merarê ku xwîna herkandî jê re tune bê, wextê bikeve nav tiştekî rehn de fetwa ji wê re jî heye. Mesela mêş, wekî mêşa hingivî, wekî mîrîstanka. Ema vî şertî ne xwe bikevin tê de, ne ku meriv bavêje tê de. Û bî de wî şertê ku rengê wê neguhere. Ew çaxê fetwa ji vana re jî heye. Lewre Buxarî dîsa hedîskî rewayet dike û xeyrê Buxarî jî rewayet dike dibêje an Ebî Hureyre radiyallahu anhu ena Resûl selam ji Ebû Hureyre hatiye rewayetkirinê dibê Resûlê Xwedê aleyhisselam dibêje. Îza welegal kelbu îza welegal zubabu fî înai ehedikum felyexmisu kullehu. Dibêje wextê ku mêş bikeve firaxa êkî ji we de bila tevî batirmîş bike, bila bêxe têxe navê nav wê firaxê sumetreh û paş piştre bavêjê. Fenne fî ehedê cenaheyî şîfaen we fîl axirî daen. Divê çimkî li çengiyê wê de şîfa heye, çengiyê wê de da heye. Demekî çengiyê wê de mîkrob heye, êdî tir de jî şîfa heye. Wextê hûn batirmîş bikin wî çaxî denge çêdibe. Ew şîfa dibe hêdî nahêle ew nexweşiya ku pê re hatî mesela zererê bide. Pêxemberê me wisa dibêje. Dibêje yanî eger heram bana pêxemberê me nagota wî wê mêşê batirmîş bikine. Demekî ew mêş wextê ket firaxê de merov batirmîş bike ew batir batirmîşkirina wê dibe delîle ku ew mêş ne heram e wextê bikeve nav firaxa ruhn de. Tedî vêga isbat kirine jî mesela dibêjin Mêş wextê li dira digere mîkroba xwe re têne. Divê wextê bikeve nav firaxekî ruhn de divê ew mîkrob bikeve navê de. Wextê meriv batirmîş dike vêga isbat kirine kesecîkî mesela bin çengê wê mêşê de heye wextê meriv batirmîş dike ew kese diqetihê ew mîkrobê antî mîkrob hene ew derdikevin wa mîkroba teva yox dikine. A hikmetê wê jî ev e. Hinekî ulema wisa tesbît kirine. Û yek ji demekî ku necis bana pêxemberê me nedigot wê mêşê batirmîş kin paşê bavêjin. Gelî temaşevanê hêja vir de bernama me xilas bî. Heta bernamekî dî min xêr û xeşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.